Guhdar û bînerên me niha jî di beşê me yê hunerî yê bernameya Gulava Sibehê hunermendê Kurd Aras Îbrahîm stranek nû derxistiyê bi navê Ev çi dinya ye? Ji bo ku em bêhtir di derbarê vê berhemê nas bikin wê hunermend Aras bi me re bi riya telîfonê lê destpêkê ka em bi hev re li parçeyek jê strana wî guhdar û temaşe bikin. Haho ev çi dinya ye, ev bi êş û bela ye, çeng û şer tim li dar in, qedrê însan nemaye. Haho ev çi dinya ye, ev bi êş û bela ye, çeng û şer tim li dar in, qedrê însan nemaye. Mafê mirov tune ye, bazirganî û pere ye, her bi nerx û erzan e, ev çi çerx û zeman e, her bi nerx û. Belê niha jî hunermend Aras Îbrahîm bi me re yî bi riya telîfonê roj baş. Roj baş. Belê pîroz be hûn çawa in hûn baş in? Baş in sax in baş in. Gelek spas. Gelek spas huner. Di derbarê vê berhemê em nas bikin berî ez pirsa gotin û awazê bikim gelo çîroka vê stranê çi ye? Hema çîroka wî naveroka wê de ye. Dikare lê guhdar bike û li dora xwe binere tê nas bike bê çi heye. Belê. Li ser li ser behsa li ser vê dinyê û li ser şerê ku vê dinyê çêdibe bi rastî şerê ku li vê jiyanê çêdibe û bi taybetî li ser miletê me yê Kurd li li Rojava û li her çar perçeyê Kurdistanê jî. Û behsa ji alîkî behsa reîsa jî dike, behsa mesûla dike, behsa her tiştî dike yanî dibê her dibê her kes Her kes dibê ez heme û hew ez ez û hew ê di. Belê. Wek rexnekirin ji rewşa heyî û her wiha ji ew îşkenceyê û êşên ku gelê me dikişînin ji ber gelek sedemên derdor û sedemên din. Rast. Belê. Rast e, belê rast e. Behsa feqîra dike, behsa yanî naveroka êna dike, behsa her tiştî dike. Mafê mirovan dike, behsa mafê mirovan dike. Û naverokê jî ke divê rabin, êdî rabin destê hev bigirin, dibêje rabe destê hev bigirin yanî. Nameya te ji stranê bi xwe ev e yanî rabin destê hev bigirin. Deng nehat min. Min got nameya te ji stranê ev ê rabin destê hev bigirin. Belê. Pir baş e. Niha em nas bikin gotin û awazê vê berhemê yê kê ne mamosta Aras? Mesûd Dawûd awaz jî kê Murad. Belê. Murad Saz li ji Amûdê yî. Û û dengê koralê ê zaroka jî ew jî dengê zarokê Amûdê ne. Zarokê Amûdê ew jî komek li Amûdê yî. Tomarkirin her wiha belavkirina muzîkê çawa hat çêkirin? Tomarkirin muzîk stîdyo Hecî navê Hecî Azad e. Belê. Ew jî Nemsa dibîne. Rastî ev kara ya ev salek me ez ser kar dikim. Belê. Erê wala û Pir baş. Baş li ser kar dikim yani rastî ewro çikî yani ez baş ser sekinî. Belê. Gelek karê min din jî hene zan ez hez dikim wan jî xelas bikim. Belê. Em ê bên behsa vê yekê bikin mamoste niha jî em vê pirsê bikin. Niha te got hinek kar hûn li ser kar dikin projeyên we di demên pêş de hûn li ser ti strana kar dikin ku bên tomarkirin. Stranên din? Projeyên we, stranên we di rojên pêş de heyî ku hûn tomar bikin? Erê, erê. Her tim heyî. Baş e. Her tim heyî bes wext û zeman, derfet yanî wilo biçikî wext alîkariya min nake. Ji ber wilo karê min belkî salê ez du strana dadixim. Aha. Ji ber ku vê de wilo biçikî yanî wext derfet yanî heyata Ewropa yanî wilo yî. Wext nade te yanî got. Yek ji zehmetiyên ku rastî we tên ew mesela mijûliya li rex karê hunerî, mijûliya jiyanê ya mijûliya debarkirina jiyanê. Rast e, belê. Baş e niha em karin nas bikin çi stran hûn li ser kar dikin. Niha te got stranek heye em li ser dixebitin. Xwedê stranek heye bi çar zimanan em çêkirî. Belê. Bi soranî û kurmancî û erebî û siryanî. Pir baş e, bi her du zaravayên kurdî soranî û kurmancî her wiha bi siryanî û erebî. Navê stranê dikaribê jî yan na? Navê stranê? Te hîna vê nekirî. Di heya vê mîna lê bikin pir baş e. Gelo serdanên we ji Rojava ji welêt re heye mamosta Aras? Ya ez ê bêjim çi Xwedê me gelekî bêriya Rojava kirî. Me birînê te vekirin rastî. Me birînê te vekirin. Belê. Çavê xwe vekirî û li xerîbiyê bûm. Bi xerîbiyê ez mezin bûm bi rastî. Û hesreta dilê min bû ku ez rokê yanî yema hema meheke tenê li Qamişlo ez wilo yanî. Derfet tune ku tu mehekê bê carê bê serdanê. Derfet nabe, derfet çê nabe ku hûn carê bên serdana Rojava. Wellahî pêşerojê de ez rêm ya yanî ez hez dikim. Bes Rajim yanî cinsiya Almanî ez wê çaxê nêzîk inşallah. Pir baş e, di dawiyê tu bixwaz gotinek bêje mamosta Aras Kerem bike. Di dawiyê de wextê ez ê bêjim çi? Dê çi bêjî? Beriya we gişa hêvî dikim ku feqîrtî Rojava nebîne. Eva yanî êşa ku em pê diêşin ku em kesê xwe yê nasên xwe yê ehbabê xwe yanî Rojava û çar perçeyê Kurdistanê giş hene me nizanin. Bes em dibînin ku kesê feqîr em dibînin em vê de em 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 bi rastî em diêşin pê. Belê ji kerem bike. Ji bîra min bir. Min ji bîra te bir. Belê. Ez dikarim behsa ez dikarim behsa Rojava bikim ji ber ku di dilê min de ye û ez Yani bêriya we kirî bi rastî. Belê. Hûn ser erdên hûn bêtir nas dikin bê çi heye çi tune yî. Belê. Û em em ji we dibîzin ji we yanî ji kanala we dibîzin bê çi heye çi tune yî. Ez timî li ber we dibînim yanî ber. Belê pir xweş e. Pir baş e em kêfxweş in ku tê jî ji wan şopînerên ku Bûyer FM dişopîne hunermendê hêja Aras Îbrahîm. Gelek spas ji bo te pîroz bi berhema te û bi hêviya herdem tu serkeftî bî.